Ji bo keça Kurd a Mahabadê Ferînaz Xisrewanî em vî tiştî şermezar dikin. Em Yekîtiya Jinê Kurd, Kurdê Rojava tev em bi destek em vî tiştî qebûl nakin. Çî keça Kurd li her derê em vî tiştî şermezar dikin û em qebûl nakin û bera alem tev zanibin ku Kurd yek in, êşa Kurda li ku bi Kurd tev pê dêşin. Îro derketin em vê em qebûl nakin û em Kurd tev di yek in û qîma me nayê çi ser jinê Kurd hemik. Em îro em derketine xwepêşandana ji bo em bi dil û can bi şoreşa Kurdê Mehebatê re ne ku îro rabûn dijî tundûtûjiya ku li ser Kurda û zordestiya li ser Kurda rabû û em bi dil û can em dibêjin ku em giş Ferînaz in. Em îro em îro munezematê rêxistinê jinê em tevayî em derketine ji bo em vê cerîma gelkî nebaş em şermezar bikin û em dibêjin miletê me wek miletê Kurd mustehdef di hebûna xwe de Dijminê me bi heme awayî êrîşî me dike, şerê me dike, lê em jin û mêrê Kurd timî amade ne û em ê tedhiyata biqedimînin heta em em bigên mafê xwe û ev êrîşê dijwar ku dijî miletê me dibe ji bo wî tune bike. Îro em tev derketin li vê derkê em disekinî ne da seknekî bêdeng ji bo em kuştina jina Kurd gihat. Em şermezar bikin ji destê rejîmên faşîst ku îro destê xwe dirêj bikin ji namûsê Kurdan re. Bi rastî ev tişt ji cem me cê şermezarkirinê ye û em tev ferînaz in û û ev destdirêjaya hanê ne ji Ferînaz tenê re ye, ji jinê Kurd teva re ye. Ji ber vê yekê em dibêjin bijî jê re ku îro serê zilam û xortê Kurd hatin hildan û em bi hêvî û em soz didin ku wê heyfa wê bê hilanîn.